Derdin ve girin riyin çareni, fikrin hüdû hevdûn bi pêşengî. İnsan daran avan bi her rengî, gul û kederên bingeha zehmetî. Kederên bi destên keşkerê zorî, borî hîn demên însan li golî beramberî. Hîn demên mînakên wek hevî, hîn çiken çi zêdeyên aferîn bi rengî. Cûre nebûn ferqeyên dûrîtiya hengî, civak xwedarîn bi hevlihatina ahengî. Dasên birîn biratiyên ji dilî, kulîlkan xwe ragirtin her serdemî. Jîm bûn mîna destmalên her nifşeyî, piştemaniya li ser milên bi kederî. Derd û elemên holdarê bi bedelî, daran dîsa jî xanê bi karevanî. Berdin her erd û nîgarî bi însanî, her mirov û hebûnî bê janî. Her gavên peyvên bi ji dilî, jor û sererd bin bi zanist û ilmî. Ilma zanî bi her xwezanî, xwebarî bi her awayê hêsanî. Hêsandarî bi ilmê xwesazî, mîna însanên tijî bingehî sazî. Bingehî ger xweş e bi sazî, cûre û gelan xwe bibazî. Bazî bazî her kurd jî xwesazî, çi tazî çi zerê bi berig hazî. Lê bi razî bi xweşberî sazî, biratî bi destbadanî dazî. Bi hêsanî xwerêzî bazî, rengên axê bi darê razî.